Belê bîneran ji xwe ve yanî pirseke cidî ye gelo bû dema ku hêrişeke çekdarî ji aliyê PKK li Enqere li her cihekê Tirkiyê bête kirin Tirkiyê kerbokîna xwe li ser jêrxanê xizmetguzariyê li Rojavayê Kurdistanê dirêje weke li 2023 an û ya niha jî yanî rewş biçû bi vî awayê demeke de ku li Tirkiyê behsê pêvajoya çareseriyê jî tê kirin gelo pêwîste halwîst beramber vê yekê çabe bi taybetî ji aliyê PKK ve ji xwe wezîrê Navxweyê Tirkiyê dibêje endamê pkk ev hêriş encam dane ya duh li Enqere. Diktor Ferîd Se'dûn ew şirovekarê siyasî ye li bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê digel me. Diktor ji nêzîk ve rewşê dişopîne bêguman. Diktor, ev pêşhatên henûkeyî ku hene li deverê bi taybetî rewşa Rojavayê Kurdistanê armanckirina jêrxana vê deverê ji aliyê Tirkiyê ve bi sedema hêrişa li Enqere gelo tu bi mantiqî dibînî? Roj baş yanê di nerîna min de weke metelokeke kurdî heye dibe nikar bi keretê kurdan yanê Tirkiye jî bedela ge êrîşekê bibe ser kesên ki wana tohmetbar dike ge ev êrîşa Enqerayê çêkirine berê xwe dide Kurdistana Sûriyê Rojavayên Kurdistana Sûriyê û êrîşa tîne ser miletên me li Rojavayê Kurdistanê û jêrxaniyên wana dike bin topbarankirinê de û wana wêran dike yanî çi Dezgehên xizmetguzariyê hebin di devera me de hatin topbarankirin û ev ya jî wê yanî wê rewşeke gelek xerab ji miletê me Kurd re di vê devera hanê de wê pêk bîne. Ev ya jî yanî di berpirsyariya Tirkiyê di ber vêna de yanî tê nerxandin in û çawa Tirkiye êrîşeke tîne ser deverekê tu yanî tu sûcê vêna tineyî di vê êrîşeke li Enqerayê çêbûyî ye hetanî Anakayê jî Ti delîl û ti îşaret nedane ke ê ke bi vê karê hanê rabûne, vê teqîniya Enqerayê rabûne, ewana ji Sûriyê derketin ya ji Rojavayê Kurdistanê derketine. Lê yanî di nerîna min de yanî Tirkiye xwe dibîne di astengîkê de ye. Ev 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 bûyera hanê jî tê xwendin li ser du asta. Astak navdewletî yanî qonaxeke nû di têkiliyên navdewletî de dest pê dike piştî şerê Îsraîlê û û Xeza û Libnanê û ji alîkî divê jî yanî beşdarbûna Erdogan li di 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 lotika BRICS de bi Rûsya re û adî tir yanî danûstandinê Erdogan ge berê xwe daye rohilatî cîhanê û hin bi hin xwe dûr dike ji Amerîka ji dewletên Ewropî piştî têkveçûna danûstandinê wî nayê yan bi yekbûya Ewropî re hetanê anaka nikarîbû wan têkiliya hanê serrast bike û durist bike bi Emrîkiya re bi Ewropiya re ji ber wilo jî berê xwe da aliyê Rûsa û Sîn û hindê. Eva li ser astak navdewletî yanî Erdogan xeteke nih dişopîne ew xeta hanê jî nakeve ber berjewendiyên Emrîkiya û Ewropiya de ev ya jî wê pirsgirêkeke ji Tirka re çêkir. Ji aliyekî din ve yanî di hundirê Tirkiyeyê bi xwe de pirsgirêkeke mezin heye û pirsgirêka Kurda ye. Hetanî anaka çareserkirineke jêr nehatiye dîtin û şereke tunde di navbera pkk û Belê belê doktor em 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 vê jî bipirsîn. Helbeta tu zanî niha pêvajoyek li Tirkiyeyê kevtiye di meriyetê de. Piştî pêtirî çar salan malbata Ocalan Ocalan dîtin. Yekem car di dîroka Tirkiyeyê de Partiya Neteweparist, MHP, daxwaza çareserkirina vê pirsgirêkan ku daxwaz dike ku Ocalan bihête parlemanê baxve. Êdî yanî opozîsyon û desthilat daxwaza pêvajoyeke nû dikin. Û hêrişa doh jî li Enqere hatiye encamdan gelo eger em behsê berpirsaretiya PKK'ê jî bikin. Weke wezîrê navxwe yê Tirkiyê dibêje endamê pkk ev hêrişe encam daye. Tu vê rewşê çawa dibînî? Ev xwe jî çand serdem e ku hêcetan dide Tirkiyê pêtir bê wêraniyê li pey xwe bîne li Rojava. Yanî tu tu li ser ragihandên tu wana bişopîne partiyên Tirkiyeyê yanî ji opozisyonê û ji hikûmetê bi xwe jî tu binere nakokî di navbera wana bi xwe de ye. Yanî weke kesên netewperest e weke Dewlet Bexçelî ê dijminatiya tunde û dijwar dijî Kurda dikir û ti carî pênasî bi mafê Kurda nedikir, bi hebûna Kurda nedikir di Tirkiyeyê de îro dibêje divê yanî Berêz Ocalan bê berleman û weke yanî bide xuyanîkirin ke ewana wê têkevin qonaxeke siyasî û diplomasî dû nidin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriyê di Tirkiyeyê de. Lê ji alîkê din ve jî bala xwe dide de yanî Musawa Derwîş Oxlo Serokê Îyî Partî a Tirkiyê ew ya jî wana çawa dinirxîne dinere dibêje ev ya jî weke xiyanetekê ji Tirkiye û dewleta Tirkiyê re dibe piştî ku Dewlet Bexçelî ev yanî daxuyaniya hanê zelal kir û diyar kir li ser ragiyandinê yanî heta lê anaka opozîsyon û dewlet yanî hikûmeta Tirkiyê anaka ev xwe ne di rêzekê de ne ge pev dikaribin pirsgirêka Kurdî binirxîn û çareser bikin. Pirsgirêk di navbera wana de ne, nakokî di navbera wana de ji alîkî din ve pkk bi xwe jî hetanî anaka. Nikare yanî biryara xwe bikî bikî yek yanî weke li ser ragihandinê hate belavkirin û zelal bû yanî Berêz Ocalan telîfonî Qendîlê kirî û hetanî anakanî bersiveke rast yanî dê qebûl bikin bi vê wek em bêjin destpêşxiriya Dewlet Bexçelî ya Erdogan ji bo çareserkirina siyasî nehatî qebûlkirin ji aliyê Qendîlê bi Qendîl lê dinere ev ya jî weke yanî şereke taybet dijî Belê belê doktor waqeek heye ku Tirkiye wisa dihesibîne çarenivîsê Rojavayê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê bi yek arasta siyasî yek biryara siyasî ve girêdaye ew jî pkk ve heqîqetek e. Tirkiye wisa vê pirsê dihesibîne. Kewata di vî çarçovê de gelo Eger ev hêrişe ku fêlen pkk li Enqere encam daba rast be ku pkk encam daba weke wezîrê navxwe yê Tirkiyê dibêje, gelo ma ev di berjewendiya xelkê Kurdistanê pirsgirêka wan de ye ku di vê tewqîtê de yekem car di tarîxa Tirkiyê de behsê heta dewleta Kurdî tê kirin, behsê çareseriya vê pirsê tê kirin? Eme di nerîna me de ez dibêjim wê ne pkk bi vê teqînê re bû. Yani ev êrîşa ku çêbû bi yê nakeve ber berjewendiyê miletên Kurd di Tirkiyê de û pkk yani weke Wezîrê Daxiliya Tirkiyê jî ku dibêje ku tê ku histê pkk de ew ya jî wê weke şaxeke ya şepoleke di hundirê pkk de hebe bi tunde kar dike û naxwaze ku ev Mijara nû ku dest pê kiriye pêvajoya nû a ji bo çareserkirina siyasî here serî. Kesên di dewleta Tirkiyê de jî hene naxwazin here serî. Lê êm di nerîna me de yanî ez dibêjim kesê ku pê re bûne wê dewletin mezin bin ji ber yanî anaka siyaseta Erdogan û siyaseta dewleta Tirkî nakeve wê çerçova ku di ber berjewendiyên va dewletê mezin di cîhanî de ku dibe nemaze yanî ev devera ku hatiye armancgirtin ev ya yek ji wan febrîke Êg Tirkiye û Erdogan xwe pê dibînin yanî avakirineke febrîkakê wisa bi vê girîngiya hanê ji bo yanî berhemên azmanî bin, ji bo drona bin, ji bo helîkoptera bin, ev ya jî metirsîneke li ser yanî hawîrdorê wana çê dike, li ser dewletên herêmî çê dike, nemaze Îran yanî metirsîneke jê dibîne. Ev êrîşa hanê dikeve asta gelekî bilind de, dikeve asta navdewletî de ne ez dibêjim ne wê girêdayî bi PKK'ê tenê be lê di demekê de hat dema ku ev ragihandina hanê derket û zelal bû ku Tirkiye dixwaze yanî danûstandinê xwe serrast bike bi PKK'ê re. Lê ez dibêjim yanî gişaxeke ji PKK'ê jî tê de beşdar be ya hayê wa jî hebe Ya tevlî vêna bûbin yan tevlî vê teqîna hanê bibin wê kesên ne di bin biryara giştî a PKK'ê de bin yanî wê kesên naxwazin ge ev mijara nû here serî. Belê, heta ev kevno şipiye li şarê Xendeqa jî hebû diktor li sala 1993 ê jî hebû bîra te tê tê. Êdî mijara pkk Tirkiye dema nêzîkî hevdu dibin êdî ji aliyekê ve diteqe. Ber haleke me behsê rewşa Rojavayê Kurdistanê bikeyin, bakurê Rojhilata Sûriyeyê ku HSD tê de bala dest e. Yanî van hêrişan bi hêrişê narewa dibîne û dibêje pêwîst e Emerîka û Rûsye esmanê vê deverê parêzin. Demekê de Emerîka û Rûsye jî li wir heye. Dibîne berdewam Tirkiye her cihekê dixwaze dike amanc. Gelo bo ew bê helwîstin bêdeng in? Ê min nerîna min de ev ê yanî helwesta min ev ez dibêjim yanî Emerîkiya ge roniyeke kesk nedaba Tirkan nikarîbûn êrîş kiribana û ez dibêjim yanî di bin re di bin re wê kesên girêdayî bin bi Emerîkiya ve ya bi Îsraîlê ve yanî wê destê wana di vê teqîna Enqerayê de hebe ji ber wilo jî yanî çi qendî em doz bikin ya meselen HSD doz bikin li Emerîkiya û li Rûsya ji bo ku vê êrîşa hanê rawestînin û vegerînin ser Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim Emerîkî vênan nakin yanî hetanî anaka Emerîkî xwe bêdeng kirine Rûsya xwe bêdeng kirine ti helwesteke wana dijî vê êrîşa hanê tune û ev ne cara yekemîn yanî te jî anî ser ziman yanî her demekê di nêzîkbûneke çêdibe ji bo çareserkirina Pirsgirêka Kurdî di Tirkiyê de tê biner teqîneke ew êrîşeke ew şereke wisa çêbû ji 1993 dema Turgut Özal xwest yani vê pirsgirêka hanê daxe berleman û nîqaş ser çêbibe hetanî 2016 şerê Nisêbîn û hetanî roja îro yani tim ev pirsgirêka hanê tim beşdar e di van danûstandinê. Belê belê diktor em ê behsê guhertinên Rojhilata Navîn bikin ku çavdêrekê siyasî mebesta min e serincata wergirim tu dizanî jî piştî Berî salekê piştî şerê Îsraîl Hemas û şerê Îsraîl Hizbullah û Hûsiyên Yemenê û hevdem berê Miqawemeya Îslamî li Îraqê berdewam Îsraîlê dike amanc, Îsraîl berdewam bêguman Sûriyê dike amanc berjewendiyên Îranê êdî tê gotin dîzayna deverê tê guhartin. Nexşeyê Rojhilata Nû. An ya mezin weke destpêka salên 2000 Amerîka digotê êdî bi lez û bez dest pê dike dibe Tirkiye hewldanê nê bû nêzîkbûn li Kurdan li ser vê pirsê be. Di çarçovê van guhartinan de gelo serinca te çi ye tu çawa dibînî bi Kurdan dê çi tê de be? Ne, ev yek ji wê ne. Ji xwe anaka me qonaxa nû ke dest pê dike 2024 a diwê her heta 2030 yanî 2028 dema yanî hilbijartinên serokatiya Tirkiye. Tirkiye xwe dibîne yanî yek ji wan endamên sereke, faktorên sereke ge di va guhertinê ge di Rojhilata Navîn de çê dibin û di şerê Îsraîlê. Şerê Îsraîlê ji Xezayê dest pê kir û anaha yanî başûrê Libnanê û Hûsiyîna û Babilmendeb. Yani ev tiştên gelekî giring in ji ticareta navdewletî re, ji aboriya navdewletî re, ji rojhilateke nû ve wê çawa têkeve bin vê çarçova yani sîstema navdewletî ge Amerîka û Ewropa wêna yani dadixin holê û li ser kar dibi yani miqabilî wêna jî hemberî wêna jî Rûs û Sîn û Hind ewana jî BRICS ava dikin, Şenghay ava dikin. Yani dibin di alî her Zîlaneke bi alîkî girêdayî ye û ev yanî sîstema navdewletî gunu wê pêş ve here çi qend astengî jê re çêbibin. Tirkiye, Îran, Sûriye, Iraq wê guhertineke di wana de çêbibe ne li gor nerînê wan ne li gor rehetiya wan e yanî Tirkiye xwe dibîne wê guhertinê çê çêbe Îran wê xwe bibîne guhertinê tê çêbibin yanî rêkeftin navbera Îranê û Amerîka û Îsraîl de wê wê çêbibin Îran nema kare ev destdirêjiya hanê di Libnanê de di Sûriye de di Iraqê de di Yemenê de di Lîbya dikin nema karin vêna bikin Tirkiye jî destdirêjiya di Lîbyayê dike di Efrîqyayê dike di Qubrisê dike di Yonanê dike di Sûriyê dike Ev destdirêjiya ki anaka Tirkiye û Îran pê pê radibin ya milîsên ki di hundirê Iraqê di va destdirêjiya li ser Kurdistanê dikin, li ser deverên di dikin yanî hetanî destdirêjiya di Libnanê di û Sûriyê di dikin. Ev destdirêjiyê hane divê rawestin û divê bên jêkirin ji aliyê Îsraîl û Amerîka ve ji bo ev Rojhilata Navîn gi nû tê xwestin bê avakirin û Kurd pareke wana tê de hebe gi wana jî karibe bigên mafê xwe. Her û her wê Kurd divê dema bê divê bigên mafê xwe. Helbete rolê Kurdan di vê dîzayna nû de giring e wata gotî Doktor êdî ê vê pêwîstî bi helwêstekirin û şirovekirina pêtir e. Demê bê da li ser vê pirsê jî em ê pêtir bavîn. Birêz Doktor Ferîd Se'don şirovekarê siyasî li Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê digel min bû. Gelekî spas dikim.